رخستنن مافê mirovan li Efrîna Rojavayê Kurdistanê ragihandin ku grûpên çekdar yên li Efrîna Rojavayê Kurdistanê dimînin, gotarbêj û pêşnivêjên mizgeftên Kurd û hejmareke Moxtar li gundewarê Efrînê guhertine. Rêxistina mafê mirovan li Efrînê di daxuyaniyekê de got ku di çarçoveya prosa guhertina demografî de grûpên çekdar pêşnivêjê Kurd Mustafa Şêxnehsen ji kar dane alî û Şêx Mehmûd el-Humsî li mizgefta Salaheddîn el-Eyyûbî an ku mizgefta Mexribî lê navçeya Cendirêsê damizrandine. Ew yek herwiha li her yek ji mizgeftên Ebûbekr Siddîq li navçeya Cendirêsê û ya Furqan û gundê Baflorê û mizgefta gundê Çelemê jî hatiye kirin, ku pêşnivêjên Kurd hatine ji kar dûrxistin û pêşnivêjên Ereb li cihên wan hatine damezrandin. Li bajarokê meydankê jî beriya niha bi salekê ew yek hatibûkirin û pêşnivêjê mizgeftê raserî binpêkirinan hatibû ji kar hatî dûrxistin. Derbarî muxtarên Kurd, rêxistina mafê mirovan li Efrînê got ku hewlên hene ji bo guhertina muxtarên Kurd, ku li her yek ji gundên Şêxurzê û Şingêlê û Oga û Bîbaka û Qestelmexdad fişar li ser muxtarên wan gundan tê kirin û grûpên çekdar hewl didin birjewendiyên xwe li ser wan muxtaran ferz bikin. Serbarî damezrandina muxtarên Ereb li her yek ji navçeyên Şeran û Raco.